Niha jî berê xwe dime cem çalakvan Mustafa Şêxo ji Libnanê bi awayekî rasterast bi min re da ku bêhtir li ser binpêkirinên her çend rojên borî anku her çar rojên destpêkê ji sala nû sala 2022 an. Mamosta Mustafa dem baş beriya hemû tiştekî. Ez ê ji revandina heşt welatiyên Kurd ji navçeya Raco Şêrawa dest pê bikim eger tê ronahiyê bikê ser de. Belê mamosta bak niha rapora hatî xuyakirin heşt li gundê Fafirtînê Feyleqê Şam di ew girtin çar ji malbetê kirin Mala Şûtî û du du yek jî Omer Diyab û Casim Qasim û Muhim heşt hatin girtin sedemê wan yek in hemê binpêkirin girtin tên kirin girtin tên kirin sedemê wan yek in û tohmet jî yek in sedem pere ne îbtîzaz malî madî ye û tohmet Tohmeta wan jî girêdaya wan bi rêveberiya xweser a berê PYD ba. Hemî yek in. Ew jî û Baş e mamosta Mistefa. Gundê Hecîka Niha yanî çarenivîsa wan ha çi ye li ku dirê ne birine ku dirê daxwaza çi dikin heta wan serbest berdin? Ew hemî dibin ê niha ê pêpirtînê teslîm şerta eskerî kirine. Ji wan tê xwestin kefel madiyê. Kefel madiyê jî ji heyayê hezar têrên Tirkiye. Ev yani. Ê pêpirtînê. Bibûre mamoste dengê te hate birîn. Belê. Baş e ew darên ku hatine birîn di dema çend rojên borî de yanî grûpên çekdar destê xwe dayîne ser bi dehan hektarên xelkê yên zeviyan eger tê ronahî bixê ser de û çi hûrgulî li wê derê çêbûn dema ku destê xwe dayîne ser darên zeytûnan û zeviyên çandiniyê. Belê mamoste, ev zincîra binpêkirinê yanî rojek bi tenê nehatiye sekinandin ji roja yekemîn heya niha. Di vê dawiyê de hin rêxistina mafê mirovan nûçe gerin dest ji gundê Mîdankê ev nûd dar bi hatine birîn. Ji xerbî gund yanî rojavayî gund lê mixabin ê yanî ê balkêş ji ji hacê ji yanî rêbenda peyda qeşan ve bi çend mitrî ve nêzîk e gav wê darê tên qutkirin. Nû dar hat qutkirin ev û ji xêrî wê erdên wan tên bin dest yanê diçînin. Nav erdên wan diçînin, zeviya diçînin yanê mîna genim, nîsk, nok ê xwedanê xal wir in. Roja din ser dikin genim hatî çandin ya nîsk hatine çandin. Gava li gulê dikin dencem rizin mezarêm gava rizin mezarêm ji wir derin wan tedî dikin bi lêxistinê bi kuştinê ger wîn gilikin em ê we bikujin. Ebû Elî Odey ji bi xwe ji gundê Himsê ye. Ew hemî gund yanî kirî kirî memleka xwe mistewteniya wî yanî kijan erdê biçînê kijan derê tên hilkirin kijan çavkirî tên qutkirin tên birîn wekî vîdyoklîp jî gihîşt dest we. Baş e mamoste ew şer û pevçûna ku îro li navçeya Cindrêsê çêbûye Efrîna Rojavayê Kurdistanê navbera grûpên çekdar de bû xwe bi xwe bû navbera grûp û grûpekî dî de bû hûrguliyên wê çi ne? Belê ev saet yekê du nîvro îro li gundê Hecilerê ew gundê Hecilerê jî nêzîkî Cindrêsê ye girêdayî bi Cindrêsê ve şixulê sê kîlometre caba nêzîk e teqrîben çar kîlometre caba nêzîk e. Ew îro di nav wan de hat çêkirin bi xwe bi xwe hatin çêkirin û hemî tiştê wan ji ser ya muxedîratê yan li ser diziyê ye ew yanî nekokî nav wan de ev in yanî ya li ser destê xwe dînin ser malên Kurda. Ev nekokî çê dibin û li hev du dikujin. Dirêj kir yanî di nav wan de ji ber ku ew ewna hemî ew in yanî eşîrtî ne. Di ketayê de eşîrtî ne yanî ger li eşîrkê dixin ew eşîra wan nefs wê ketîbê dijminî çê dibe. Li gundê Tisilûrê jî lev xistin. Gundê Tisilûrê jî lev xistin. Jê du du hatin kuştin û jê şeş jî hatin birînkirin. Sedemê wan jî bilê yanî ji feyda qeşan bi yek jî ê mecmua Mecmuatul Mucahidîn Mucahidîn bû navê binyan bû hat kuştin qiyadî kir wana. Belê. Baş e gelek spas ji bo çalakvan Mistefa Şêxo ji Lubnanê ku tu min re bûyî bawayekî rast rast.